وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. با خلق me دهانه ji bernameyê me وبشر المؤمنين مزگینê bide bawermendan yani ya Muhammed عليه الصلاة والسلام. Mizgîneke xweş e riyake qolay me radigînê cennetê. Qapiyakî cennetê qolay e. Ew gotinê la hewle wela quwwete illa billah. Di hedîsê de Pêxember aleyhi salatu weselam ji Qeys ibn Sa'd ibn Ubade re dibêje Ela edulluke ez rabere te nekim qapiyekî ji qapî cennetê. Yanî fi'lekî ku tu bikî tî bi sebebî wî fi'lî di cennetê kevî. Got bela yanî erê. Qal la hewle we la quwwete illa billah yanî ku tu bibêjî la hewle we la quwwete illa billah. Yanî miqayît be sirf tu bibêjî la hewle we la quwwete illa billah. Çi re werqasa xêr û fedl di vê gotinê de heye? Lêno Ibn Hecer dibêje dibê Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê de gotî wextê ku însanî misilman bibêje la hewle we la quwwete illa billah Rebbil alemîn dibêje esleme ebdî westeslem. Yanî dibêje ebdê min yê misilman bû misilman û xwe teslîm kir ji min re. Yanî dibêje tu çi dixwazî ez e bikim. Lema Xwedê Teala di vî qapî re wayî dike cennetê. Êca qolay e, werin em zimanê xwe hû bikin va gotinana. La hewle wela quwwete illa billah. Mizgîna din malê cennetê. Berê Rebbil Alemîn di Quranê de mînî ku medha Asiya kiriye, Asiya bint Muzahim jina Firewn, ku got, Rabbi ibni lî indeke beyten fil cenne, yanî wê got ya Rebî li cem xwe ji min re malekê di cennetê de lêke. Di Sûretê Tehrîm de ayê 11. Yanî gerek em jî misilman bixwazin ku Xwedê Teala ji me re malekê di cennetê de lêke. Êca ku malê te di cennetê de hebe yanî tî di malê xwe de rûnîye, di nar cehennimê yanî. Di hedîsa de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê kî ku kete çarşî û va dua got, La îlahe îllallahu wehdehu la şerîke leh, lehul mulku we lehul hemdu yuhyî we yumît we huwe heyyun la yemût biyedihil xeyr we huwe ala kulli şey'in qedîr. Qala fedlê vê gotinê dike û dibêje we bena lehu beyten fil cenne. Yanî kî ku vê gotinê bibêje Xwedê Teala jê re malekê li cennetê wezî dike. Va yek. Di hedîsekî din de Ummu Hebîbe dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam gotî kî ku royê danzdeh riketan bike di ro û şevê de fî yewmîn we leyle Xwedê Teala jê re bi sebebê va danzdeh riketan 12 riketan jê re malekê lê dike di cennetê de. Çi ne va riketana? Sunnetê, dudî berî ferzî sibê, çarî berî ferzî nîvro, dudî pê ferzî nîvro, dudî pê ferzê muxrib, dudî pê ferzî yasiyan. Carê Ummu Hebîbe dibê, dibê jir ku min bihîstiye ji pêxember min neterikandine. Û ê ku ji Ummu Hebîbe rîwayet dike, Enbese ew dibêje jir ku min ji Ummu Hebîbe bihîstiye va hedîsa min neterikandî. Û Emr ibn Ews ê ji Enbese bihîstiye, ew jî dibê min neterikandin va danzdeh reketana, jir ku min ji min ji Enbese bihîstiye va hedîsa. Û ê ku ji Emr ibn Ews jî bihîstiye, navê xwe En-Nu'man bin Salim dibê jir ku min va hedîsa bihîstiye ji Emr ibn Ews min neterikand va hedîsa. Ez ê bi hêvî me ku tu jî rokê bibêjî jir ku min va hedîsa bihîst ji Mela Arif min jî min neterikand va hedîsa. Yanî tu jî sirf va danzdeh riketana bikî. Guhe mede ew kesî hanî ku dibêjin sunnet gerek merî neke. Guhe mede wan ew tiştekî nizanin. Sunnetan, sunnetan, sunnetan. Binê çiqasa xêrê xwe yê mezin e. Tiştekî din, Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsê de dibêje, Kê ku camiyek lê kir û qesda wî li boyî Xwedê vê camî lê dike ye, Ne sebe ku xelk bibêje ne peya ne ne te hedefê xwe yê din hene. Li boy Xwedê camî lê dike. Dibê benallahu lehu beyten fil cenne Xwedê Teala jê re malekê di cennetê de lê dike. Hedîsana qewîn in. Ew camî hane ku dike lê ke mezin e çûke di hedîsê de dibê men bena mesciden kê ku camiyek lê kir saxîran ew kebîran va lefzê hedîsê çûk ya mezin benallahu lehu beyten fil cenne Xwedê Teala jê re malekê lê dike di cennetê de. Ca ne şert e ku merî camiyekî kamil yanî gişkî lêkê merî kanibê rind e lakin yanî merî musaheme bike bira pareke meran jî tê de hebe di lêkirinê camiyan de. Û di hedîsê de jî Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje. Men qera'a qul huwallahu ehad eşre merratin benallahu lehu beyten fil cenne. Yanî kî ku deh caran qul huwallahu ehad bixwîne Xwedê Teala jî re malekê cennetê de lê dike. Pir wextê ji me naxwaze ku em deh caran bixwînin qul huwallahu ehad. Lakin xêr û siwabê xwe pir e mezin. Û di hedîsekî din de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje ez kefîl im ji kesî ku cîdal terrikandiye, cîdal yanî nîqaşê boş e yanî welew ku heq pê rabe ku Xwedê Teala malekê pê dê di cennetê de. Û dibê ez kefîl im ji yekî re ku Xwedê Teala malekê pê dê di ortê cennetê de ku derewan biterikînê welew bi misqeran yanî heta bi misqeran derewan neke. Dibê ez kefîl im ji vî însanî re ku Xwedê Teala malekê pê dê di cennetê de. Û dibê Pêxember aleyhî selatû weselam ez kefîl im ji yekî re bi malekê Xwedê Teala pê dê li ciyê bilind di cennetê de ku exlaqê xwe rind be. Yanî ku exlaqê xwe rind bike. Binê va her sê tiştana terekel mîra cîdalê boş biterikînê û terekel kezêb ku derewan biterikînê û exlaqê xwe rind be. Minê va tiştana tiştekî ku merî xwe ho dike. Wextê ku meran xwe ho kir ro bi ro ro bi ro bi ro dûra bi xwe va tiştana ji me re dibe tebîet. Minê re însanekî va tiştana nake û exlaqê xwe yê rind e, minê mana xwe çiqas malê xwe çê dibin di cennetê de. Rastî Pêxember aleyhî selatû weselam pir tiştê xweş û rind rabere me kir. Got dora me ku em gule Pêxember bikin û va tiştana wî necî. Welhemdulillahî Rabbil alemîn. Weselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.